Temaşevanên hêja bi bernama xwe yê Rengê Jiyanê dîsa em li ser ekranê Şamok TV ne. Îro jî em ê seydayê xwe û elimê xwe bi bidin naskirin. Em ê jiyana wan ekê, em ê pirsa cewabkirina wan jî ser jiyana xwe yê bersiva bidin me. Hêvîdar im ev bername bi dilê we bê û hûn jî jê sûd werbigirin. Seyda merheba ji te re û tu bi xêr hatî bernama me. Ehlen û sehlen ser çava merheba ser çava Xwedê ji we razî bê. Xwedê ji te razî bê. Seyda tu karî xwe bi me bidî naskirin, navê xwe bêjî, Belê, Xwedê belê. çêbûye wilo zaroktiya xwe ji me re Belê bêjî. em berê berê bavê me Pêşî navê xwe kerê bêjî Seyda ji bo ku temaşevan te Me nas navê me Abdulmecîd, Mela Abdulmecîd e. Li wir navkî we leqabkî we heye? Navê bavê me Mihemed Elî min navê bavê me. Belê. Erê. Û mala me li Tilnarê bû û Tilnarê jî Li wir çêbûyî, tu li Tilnarê çêbû. Li wir çêbû me. Li wir çêbû me. Wî zemanî hema xela bû lê nayê bîra min xela. Tiştê tê bîra min tê bîra min. Tarîxa wê ez nizanim bi Xwedê. Tiştê tê bîra min ku milet de çû geyê çûne cihê. Wê sibaha zû hê hê şev dirabûn. Hê fecrê wa da dirabûn çûne cihê. Ji Midyadê hatibûn ji wa gundikê dora Midyadê gundikê Elîyo. Bavê min yek hewan dibû. Xanî odek dabûyê de jê re wilo derîk vekiribû wê odê. Ew û pîreka wî zarokê wî ji gundikê Elî û qiza Midyadê hatine ketine wî xanîkî de. Xêra xwe daye wana. Û ji xwe re sibeha çine şevê sibeha çine çiyê Geyayê xwarinê wa ji xwe re tênin û pê îdara xwe dikin. Ji bo ku xela bû geya. A ji bo xelayê bû weke tolika. Wilo resm reqema tirkî tê bîra te? Na ez wî zemanî mekteb nebû ez zarok bûm. Ez wilo hema. Kengî çêbû tu gora goştir gotina? Hema duê xelayê de hingî ez hebûm. Belê tamam. Texmînê min texmînê min emrê min 5 sal 6 sal hebû. Texmînê me. Çima diya min gote min ku here bake pîrka xwe Eyşo bêbayê bavê min wê mirê tê şihê. Ku bingê xwe çûme weke vêr û cehdê goyî nanê şikeva çê dikê pîrka me. Û deska wilo dikê min got pîrkê bavê min dikê got bimrê. Min jî ez bingê xwe çûma. Pîrka min ew nan û ew wilo hişt û hat. Hat goyî bavê min wilo ya. Got law çiloyê goya dê ku em ê mihacir bin. Wilo bavê min wilo got. Pîrka min giriya got erê wela law em ê mihacir bin. Mexseda mihacirbûnê yanî ez ê ji dinyayê derkevim. Erê. Û mayê heta mexrebkî û hingî wefat kiriya êvara înê bû. Belê. Vê cehûngî Hecî Silo evê me niha ku emrê Xwedê kiriye pişîr bû. Belê. Ha ez wek pêş salî bûm ew pişîr bû. Û bûye wê şevê na me de mayiya agirê me di nîvê hindurê me de agirê tifik bû. Erê tifik. Û li di muqabilê wê de şibake hebû. Yanî dû têr derdiket. Erê erê. Ev tobe û ev filan. Kulekê A kulek hebû. Erê ya. Û li wê de agir kirina heta sibehî û sibehî heta bêje bavê min şiştina û birine bi cih kirina. Em li wê dê mana. Em li wê dê mana çi qederî mana. Diya min rabê dibê wela xala birayê min li ketwênê na. Ez ê çima wê dê. Em ê me bikeyî me nedihatin. Erê wî zamanê xwedîkirin û filan û qey Nezan bûn, xeyb kêr nedihatin, di amê me bûn. Zehmetiya dinyayê bû hingî erê. Hecî Salih bû, Hecî Hacî bû, hingî feqîr bûn ew jî. Wa zemana wilo bû, tengayî bû, feqîrî bû, tineyî bû, rebena nebûn. Em birine Ketwênê, em hatine Xanîk ê me ê bavê kalkê wê Ketwênê, Hecî Elî. Ê Hecî Elî. Di rixa niyê wî de kilî bû. Xwedê bîrik jî di hewsayî de bû. Bî kewil ew. Em kirine wî xanîkî de em cema mana çi qederî. Çend sal tê bîra te çend sala man Kertwênê? Xwedê ji xwelê neytê sala man. Yani wek tu bû 15 salî bû heta 15 salî heta min li wê de Quran xwendiya cem xulfa û li wê dike hingî wî zemanî û Xwedê Teala wilo îdare dikir derbas dikir cot cot dikirin. Gakî me hebû û yekî Mihelmî jî hebû digot û Ehmedê Mihelmî mirovê Hecî Ehmed bû. Birayê pîreka wî bû. Wê jî hatine wê dî gakî wa jî hebû yekî me jî û li wê dê ji me xwe re cot dikirin. Ha bênder û filan wilo Xwedê îdare dikir. Ha em wî zeman li wê dê me heta Zemanê ku vê ez mezin bûm pak min Quran xwend wê dirê û min kitab xwendin. Li wê dê min hinek. Melaya dixwendin an? Min cem xulfa min xwend. Pîrek bû. Pîrek bû. Nêzîkî me bû. Û piştre çûme erbetê salekê min wê dê cem mela Tahir xwend. Feqîtî çûyî? Feqîtiyê. Erê ama mala we hêl kertwênê ye. A. Belê. Û piştre em çûne mala me çû Tilnarê zamanekî. Dîsa çûne Tilnarê. A dîsa em çûn. Û ji wê dê em çûne Kinikê dî. Hema wê dê em. Te çû Kinikê çend salî bû tê bîra te? Şolê me hê eskerî nekiribû. Ama 17 18 bî. A. Erê. Li wê dî em mana. Xanîkî me jî xalanê me çêkirin arî me kirin ji me re û em ketinê û em li wê dê man. Heta ku em zewicîn. Erê. A amê min keça xwe da min. Ê kir ê Tilnarê. Erê. Hej Salih. Erê Erê. Hej Salih wê ca û hingî min xanî me ji xwe li wê dê çêkî li Tilnarê el kirde hela li Kinikê. Li Kinikê û em çi qederî man heta ku vê ca em hatina vê dirkê. Yanî çend sal li Kinikê may? Xwedê zanî dûr 20 sala mana. 20 sala ma. Aa. Yani Ahmet nêzîkê çilî çêbû tu ji Kinikê derketî. Aa, ma hatine vê dirkê. Hingî zarok jî çêbûna. Aa, zarok çêbûbûn. Erê. Hemedaliya hebû, Ednan hebû, zarokê ma. Erê. Aa, li vê dê vê ca em xanî ji xwe re me çê kiriya û elhamdulillah ilm jî xwe cem Şêx Husên, cem Mela Tahir, Cem Mela Zibeyr, Cem Mela Îbrahîmê Tilhesenê Seyîd bû çend sala li cem wî jî min xwendiya. Di sala. Yan ji hingî ve nexwe hûn li Sêbînê hûn li vê malê mala maye. Em were ser ilmê we Seyda we ilm we ku pêşî min Quran li gund xwendiye li cem pîrekekê xwendiye. Belê. We çû feqîtî erbetê feqîtî kiriye. Ew feqîtî salkê dewam kir. Te got dû vê nekiriye te çi kir yani ji reqî ilmê te ve xwendina te ve. Piştî ilmê xwe xwendina xwe Ez çûm eskeriyê. Erê. Ah, keriyê jî mama li Isparta pêşî man. Piştre em hewaleyî neqlî Enqera kirin. Çi qasî te tevahî eskerî kir? Çend sal ya çend? Min salek kir eskerî. Zemanê Cemal Gusel de bû. Ya te sal. Dewra wî de bû. Ê berî te? Ê berî min şeş meh kiribûn. Hîna jê jî dûvdirêjtir kiribû. Piştî min vê cedî se bû şeş meh. Hema êm salek bû xwe tale û nesîb û çêkirin. Qismet tiştê wilo. Qismetê wilo çêbû erê. Ca te te faqîtî dikir te kujan kitap dixwendin? Me kitap pêşî me xayet xwend. Erê. Dûvre Mufîd Awam xwend. Dûvre Bacûrî min xwend. Erê. Piştre Îana. Piştî Îanê Enwar. Erê. Enwar jî du cild xwendin. Cildê sanî Cem Şêx Husên xwend me xilas nekir. Li ku dê? Li Kertwenê? Li Kinikê. Li Kinikê belê. Ez çûme mala we xanikî wê odeke wî hebû. Li wê dê ma min wî me dixwend. Û piştre çûme cem Mela Îbrahîmê Mezrê. Mezrê li wê dê gundkî Mezra Seyîda. Mezra Seyîda. Du sala min li wê dê jî xwend. Cem Mela Îbrahîmê Seyîd Mela Îbrahîm xelîfê Şêx Mehsûm bû. Erê. Ez li wê de jî du salan min balê nehw xwendiya. Erê. Û piştre vê carê min dikan vekiriya. Li kinikê. Dikan ke beqaliyê bû. Li kinikê te vekir. A wê ca bi deyn û meyn û filan û wilo belkî nehdeh salan me tê de dewam kir. Belê. Erê û du vira me terk kir me got em ê nevê dirê em ê febrîqê çêkin. Ez û Behadîn, Mela Şewqiyê Helexî û Ebdulletîf û Hecî Silêma, Silêmanê me û wesaîra Çend hevalê me û melbêdê me heta ku wê carê avanyayê me çêkir û malzemê wê anîn û piştre vê jî ev çika wê derket yanî yardim û pere standin û rabû ew pera hevdû şêwir kirin Ubeydê kurê Şêx Racî û Behdînê kurê Şêx Husên û Ebdulbaqî û wana û xwe rabû çûne çûna çûna Çûn Stenbolê û ew pera ew yardim nedane ma. Yanî li we bira nekirin ji xwe re Na na ji xwe re birin. Erê. Ji xwe re pey vê carê ticaretê filan kirin. Carna carna ku hê me dibînin dibê eh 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 kenin bê me hîle li xwe kirin. Wilo dibêjin. Û di heqîqetê de hîle li xwe kirine. Hîle li xwe kirine. Belê. Te te ilmê xwe dixwend wek kitabê Kurdî têne bîra te ku dixwend weke Nûbara Biçûkan tiştên wilo têne bîra te? A Nûbara Biçûk wele li cem me îstemal nedibû belê li Midyadê we îstemal dibû. Li cem me ew Nûbihar Ya de kitabê Kurdî têne bîra te û hîç xwe xwendin ê Kurdî. Ê Kurdî. Dîwana Melayê Cizîrî, Mewlûda Mewlûda Kurdî, Aqîda Îmanê. Ya Melayê Cizîrî dîwana wî li cem heye. Ya Şerhilî heye. Miftiyê Qamişlo Di cilda ew dîwane şerh kiriya. Şerh kiriye û mana wê bi erebî gotiya. Bi erebî gotiya. Ew cem haya. Mewlûda Kurmancî te xwendiye? Mewlûda Kurmancî jî min xwend piştî. Ew li ku dê xwend? Kê te xwend? Ew jî min li Kertwênê xwendibû. Kertwênê. Cem wê hermetê min xwend van xwendibû. Aqîda îmanê jî te xwendibû? Aqîda îmanê a a. Ew cema qolayî bû. Erê ha. Seyda te îcazet standiye ji melayê ji Na min îcaze nestandiye. Îcazet belê. Yani çûm eskeriyê û em hatin. Êdî em gihan vî hedê ha vê dirê wê dirê wê dirê. Belê Seyda. Elhamdülillah. Her daim elhamdülillah. Seyda di heyatê de wilo çi zehmetî te kişandin? Xwedê zamanê me de zamanê me de ev hemam nebû. Ez te bêjim soba soba hebûn. Soba hebûn hebûn lê ev hemam tuwalet nebû. Çay nebû heram. Çaya çê me zehmetî kişand. Nanê ca li mezrika Sey İbrahim mezrika feqîra dibêjinê da. Li wê dê çûne tayîna tepsika me me re bû me li deriyê wa tepsika xwe teq teq me da ha li were feqê me hatiya. Ha me tayînê xwe tayîne mal û lo me li erdê dixwar ha. Ev çay û tewelet û hemam û û ev nebûn ha. İmkanê îro nebûn. Na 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 ebeden. Me li derve destmê digirt. Erê. Heta Çend roja ku em em yanî cilê me wilo ew dibûn dilewitîn em dihatine malê wî diya min cilê min şoyê û sipe û filan jî cilê me dihabûn. Ev şertê hingî wilo bû, zehmetê wilo bû. Xwedê. Te çend sala feqetî kir tevahî tê bira tu wilo. Şolê heft sala wilo min kiriya. Maşallah têra xwe te kiriye naxwe. Erê şolê heft sala feqetî kiriya. Belê başka wilo zehmetê ku te kişandin ji rixê jiyanê ve heyatê ve. Ê wî zemanê ku û em sêwî man bi min zehmet bû û zor bû. Piçûçik bû me bîra dinyayê nedibê. Ez çûme feqetiyê. Ma me wilo Xwedê wilo Hubba eşqa me anîbû îlm û xwendina kitêba me ew emel dikir. Ji ba ji qudreta Xwedê. Erê wela. Ê baş e. Erê wela. Li gora îro mesela îro şertê dinya gelek hatine guhertin, gelek tiştê xweş çêbûne. Aa, elhamdülillah. Dîsa li gora te mesela îro ew zamanê berê yanî îro însaniyetî, xweşiya berê, marîfeta berê. Berê marîfet hebû. Kûja ji wan yekê xweş e? Ya berê ya îro? Ya berê xweş bû. Çi hebû mesela? Çima xwedîtî ke wilo heqîqî me peve dikir. Belê. Ha ev ev xwarziyê me ne, ev xalê me ne, ev filanê me ya. Ha dikirin camê re dikirin. Ê got dikir ê got nedikir jî hebûn. Belê next hebû. Revandina hevdû Xort û keçika gelek hevdu direvand. Çima ji bo qelen nebû, îmkanê wan nebû. Belê. Li Kertwênê yekî feqîr bû, dema erban jî nava de nebû. Kurê wî keçayekî zengîn revand. Erê. Erê. Û mirada we muhîm qelen bû, next bû. Erê. Vê ca hatine mala wî yê feqîr, yanî ennehu wê dawa nextê kir. Nextê kir. Ha. Rûniştin, çavê xwe girandin, tişkî nîna. Erê. Dey nekin rabûn. Rabû bavê kurik got ewa Go go heyra go niha we perê hûr dibin we ê gir dibin. Kenîn. Erê. Derketin çûn. Wilo henek va kirin. Yani ji bo ku nîne? Erê. Go ma we perê gir dibin we ê hûr dibin. Erê. Rebena mayê bê çi kenîn derketin. Qabul bu qabul kirine dî. Aa, may çi kirin. Mecbur mane baş e. Yani te marifeta berê kir başka çi örnek Marifeta berê hebû. İnsaniyetiya berê. Belê berberî hebû. Ha mesela berberî Berberî hebû. Çixa gundê ku hebû, deverê ku hebûn. Ya ji qudreta Xwedê hema milet partî dikirin. Û bend û filan û bêvan û wilo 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 ew hebû. Ew hebû heta va sala ji qudreta Xwedê betal bû. Nizam ama ew nemaya. Na ew pevçûn ew berberî ew nemaya. Ya em zarok bûn em di berdana hevdû kî karê kê. Ewlo bû. Û hemen her gundî berberî hebû. Ebeden hebû. Ebeden. Gundê bê berberî nebû. Ebû. Vêca ev erebê Sûrî dihat nava gundê me dizî dikirin. Şevê. Hingî sınır nebûn? Sınır hebû ama ne wilo muhim bû ne wilo şidayî bû. Ya îdare bû askerin neferin nobetin dikirtin ne ne bi kuştinê ne bi eziyetê. A wilo hebû. Vêca Piştî zeman bihûrî qaçaxî dest pê kir. A qaçaxî çêbû, dihatin kuştin çêdibû, diçûne Sûrî, ev Qelem Siltan wilo qumaş kibû û wesaîra tiştê Sûrî hebû. Çi tanî Sûrî tiştê wilo bi qîmet çi hebû? Mesela qumaş te got çi? Qumaş digot û Qelem Siltan wilo pêçayî bû weke boriya. Weke Misilmana tanî û çakêt û êlek Xwedê bi baliya çakêt û êlek dihatine Tirkiyê. Hingî û yanî çakêt û filan û êlek nebûn qîmetlî bûn ku ne axak bana tişt kîro bana çakêt nebûn. Êlek nebû. Wê Sûrî bi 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 bara dihat û erzan erzan. Êlek bi du deqe û nîva bû. Çakêt gûlo û maşallah. Bi sayê axa û gundî bûne weke hevdu. Aa gûl hun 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 hun. Cil peyde bûn. Xwedê carkê barik ayîne kinikê birêmê xatê digotinê da û hewlo. Yanî wilo heta wilo belkî 40 kîlo hebû. Û anîn got ne min got ka ma tê kirê min got a. Min got hema yek bi deh wereqa û hûn ê ji mêrin. Piçûkek, xweşik, mezin, qenc, pîs ebeden. Wilo ji martina û min perê wan daye wana. Hingî dikana te hebû? A. Min bûye dikanê û milet lê giha hevdû. Êdî hineka di dost tê dibirin hineka û yê li cem min bê me heqa biriya. Gore perê xwe. Min jî min digot sparê Xwedê. Erê yekê çi birî. Erê êvara eydê bû min got sparê Xwedê vê êvara eydê. Xwedê li gora aqilê xwe min digot heqesî bide min. Belê Seyda di emrê te îro çi qas e? Îro emrê min gerek 86 hebê. Maşallah Xwedê emrekî xweştir baştir bike nasîbê inşallah. Elhamdülillah. Belê ev mekteb û nivîsandin û filan û ew nebû. Û em sêwî jî man bavê me çû çûçik bûn. Û mekteb heqîqeten nebûn. Heta bavê me eskerî nekiribû hineka gilhî kir çû eskeriyê. Piştî emrekî yani erê. Min giyanî neqeydkirî bûn. Piştî ku em mezin bûn me meydan kîbir lazim a. Û xeza me jî kercoz bû. Ez çûme kercoz êrdê Rehmetî Sado û Silêmê mala Silê min re hatina cem nifûsê li wê dî kîmlikî bi çêkirina. Wilo li gora eqlê xwe. Gotiye bera emrîn Tahmînê ber bi şeş bî heft bî mesela. Aa bera 17 sal 17 sal. Li gora wê çûm askeriyê. Erê erê li gora kîlmişte çê. Erê 1940 bû. 1940 çû eskeriyê. Aa doğma min bû. He doğma te nivîsandina. 1940 û 60 çû eskeriyê ne. 60 çû ma. Erê rast. Mesela de divê emrê xwe tiştê wilo herî zêde got pê xemgîn bûye çi ye mesela got êşandiye wilo zora te çûye zehmet tişkî wilo heye. Na elhamdülillah baş bû. Terzê neke tişkî wilo gelekî pê kêfxweş bû heye. Elhamdülillah me xwendina xwe dikir û Û hayê me ji vata ma yewana wellah nebû. Me ji xwe re cot jî kir hinekî û me palê jî kir û me geyret kir. Îro ew geyre û ew şolê û ku em bêjin belkî zarokê me yêqîn nekin. Zehmet e. Zehmet e. Erê. Heta êvarî rabe cot bike xet û hay xet. Heta êvarî paleyê bike. Bênderek min û xelê me Hecî Hesen me geyre kiriye. 29 roja me geyre kiriye. Bi di qentira bi serî. û her duka tenê. Arê. Ê deme cêna. Îro nikarin îro. Na. Ciwanî îro nikarin va tiştê. Îro va imkana nikarin. Belê mesela wel gund çi çand ew Me genim çand, me ce çand, me nîskî vê taliyê çandin. Arê ha. Û me bênderê xwe me de heta me gêret kir û heta me dêra belkî dêranê de belkî nehêlê roja em diman. Carna got ba dihat hat, nedihat Em îşte kirin. Belê. Sedet divê emrê xwe de te ev qar ilm jî xwendiye maşallah. Te hiç tiştek nivîsandiye yani wek ser ilmê ser Wele yaziya me heye. Te nivîsande tiştek. Aa, yaziya me heye. Weke bêjin weke kitabeke tiştek te nivîsandiye an na? Wela kitab me nenivîsandin. Piştre me elîfbêtkî nivîsandin me da zaroka. Elîfbêtkî elîfbêtkî nebûn. Erê te bi destan nivîsand? Min bi destan nivîsand. Erê. Ama dinivîsand yaziya min jî xweşik e elhamdulillah erebiya wê. Erê herfê erebî. Tam tam yaziya min heye. Tam. Belê belê seyda. Şo min got weke nagê te ev qelim xwendiye qesîdekê wilo ezbera te de her dikarî bijî mar bêje qesîdekê beytekê tişkî wilo xweş. Belê belê belê. Û hebê keremke ji mar bêje ê got temaşe jî bikin meyzêne jî. Belê belê. Weke xatirekê ji ware jî mê. Belê belê. Na Adem ma neşîs ma qesîda feqê teyra ya. Belê kerem kir şûyê xweştir. Ne Adem ma ne Şîs ma ne Nûh ma ne Îdrîs ma ne Yûnis ma ne Cezîs ma ne Eyûbê birîndar a. Belê. Ne Calînûs û Seqrat ma ne Tetalîs û Eqrat ma ne Zilqirneyn û Mer'at ma ne Cimcim ma ne Exbar a. Mer'at ayne bû. Qeralekî çêkiribû Heft eqlîmê dinyayê tê re xuya dikir. Belê. Vica got bê mer'et pîrek a. Got bê mer'et ayne ya. Erê. Vica ev got nema. Yanî nema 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 yanî em jî ne em ê çin. Erê. Têde tamam. Seyda wel gund we çi çand we çi çi dike me ji wir devam. Ziraata wî zemanî bi heywana bû. Bi heywana bû pêşî ga bûn. Pişe de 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 qantêr bergîl û wilo hat li xêra Xwedê ya. Vece berî me berî me bi dewara bi ga wilo peva girê dan sukra wana wilo benik wilo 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 bi sukra wa vedikirin û vece zîvirandin ser sapra. Halet bû navê. Ser sapra zîvirandin. Yani enu gêret kirin. Gêret kirin. Ha. Piştre em zaro bûn Wala cercera çêbûya. Erê. Hoca ma xelanê me war ketwênê Hecî Hesû ana cercera da girê dan û diqan tek kirine ber da û hoca bi teleba zîvirî. Hoca kêfa me dihat. Û jî çû serê. A me got xêra Xwedê em siwar dibûn. Erê. Zaroktiya we bû. A wilo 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 wilo. Çaxê traktora bîçara û derketin. Heta da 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 heta traktor derketin. Heta vê carê pêşî berî bîçara Ev erbe ne dî navê nizam çi bû. Traktor? Na na patoz. Ha patoz erê. Ew jî derket me goy ji xêra Xwedê ya. Îşe we rehet bû. Wê jî zemankî me amel kir. Piştre bîçar derket. Erê. Hûn hûn gavî hedê hene elhamdulillah. Xweşê bû. Erê ha. Hem nametê Xwedê ser me hingî hene vî zemanê hene çiqas raheta te hebe wê saet kê wê çînê û xilas kê. Erê ew zehmetî nemane. Ne ew zehmetî nemane. Palê me hebûn. Ji hermêsê xisûsî dihatine paleya ma. Belê. A êne kewlo nas bûn, pale bûn, bi desta bû heta bi haweke ji rohla heta ku ro çû ava. Belê sedem. Car carna serê sê bera ku sê ber çinîn wê ên rûn bêhna xwe birdin, tenefusê kêkin, avinê vexwin û dasê xwe tûj kin û careke dî rabin. Wilo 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 heta êvarî. Belê Seyda. Seyda weke gotina dawî em ê ji ciwana re ji însanê ku te temaşe bike ku te li te mezênin. Tu dixwazî çi ji wan re bêjî? Ema çi ji wan re bêjin? Weke şîretekê weke gotineke dawî ema çi dixwazî bêje kerem ke. Wela şîreta me sinet baş e. Erê. Sinet baş e. Sinetkarî Me nizanîbû, em nezan bûn malûm e. Heta ev kitêbê erebî Wesaya Resûl sê cild in. Niha cem heye. Min tê de dî got insan got sineta bikê baş e. Û lewra sinet weke ava biyê kaniyê ye. Got çiqas jê xerç bê dîse tê. Dîse tê. Got sinetê bavê me Adem hebû. Ziraetçî bû. Ne wilo? Belê. Wilo ma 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 heta giha Îdrîs pêxember. Wî jî tercîtî kiriya. Belê. Heta berê cil nebûn. Ka haya li xwe dikirin, ka çawa dikirin nizanim. Nebû. Lê dirûtin nebû yanî. Nebû. Îdrîs pêxember ew jî pêxemberê Xwedê bû. Kurê kurê Adem bû. Neviyê wî bû. A neviyê wî bû. Belê. Navê wî Exnûx bû. Belê. Bi zimanê Suryanî ya. Belê. Ha. Babê me Adem li cenetê ew Hewa diya me Hewa bi erebî diştexilîn. Piştî ku hatine dinyayê bi Suryanî diştexilîna. Belê ziman hemû zanîbûn. Ne ku ew tenê zanîbûn. Belê. Ew alleme Adem el esma kullaha. Hemû nav. Yanî hemû nav ma aliman dibû. Bêje hinek dibêjin dibê navê insana bû. Hin dibê navê eşya bû. Ev tepsika, ev zerika, ev beroşa, wilo miqilka. Xwe te navê her tiştî jê re gotiye. Alleme Adem el esma kullaha. Navê her tiştî jê re gotiye. Gote melekete ku xwe navê va çi ya? Got em nizanin. Got ilmê got te daye me wekî dî em nizanin. Gote Adem got tu bêje. Adem got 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 meleket me nacê bayî jê. Çawa hê nû ev insan Xwedê çêk kiriye û rih birdayê û va tişta zanê em nizanin. Erê. Belê Seyda mala te ve ji bo vê programê. Erê. Ser çava Xwedê Teala bike xêr û aqilê me re tev da. Bêje sinetkarî baş e û keda helal. A keda destê yekî pêxember pirsîn got ma got got eyl amelu etyebu. Got ya Resulê Xwedê ma ma çi emel xweş qenc e, helal e, xweş e. Qala got amel reculi biyedî. Got zilam bi destê xwe emel bike. Keda xwe. Keda xwe. Belê. Ha. Ve kulu bey'in mebrûr. Ya di dua. Got bey rastî bî ne bi hîla bî. Ne got binê mesela di bacanê xwe yê pîs deynê binî û yê qend deynê serî. Gelmê xwe rabê rabê gelmê xwe ya şil bike ji bo giran bibe ya nê bike got beya bi rastî. Ev ya dua beyê baş e ama bi rastî bî. Ama ya helal ya qenc Keda destê kî ya. Belê Xwedê ji te razî bê mala te ava. Temaşevanê ja. Bernamekê xwe dî jî em hatin dawiyonekê me seydayê xwe nas kir jiyana wî nekir. İnşallah. Elhamdülillah. Çend gotin ji me re gotin me jî em keyfxweş bûn. İnşallah tena we jî temaşe kir serî heta binî hûn jî hûn ê keyfxweş bin. Em dixwazin ev bername bi dewam bikin elmê xwe, zaneyê xwe, derdora xwe. İnşallah. Tiştê ku me zanîbû. Belê hûn ê seyda zaten. Hûn jî ji me re bêjin em jî werin wanekê bikişînin vîdeo ji we re çêkin. Û di ev cevherên de me de winda nebin ilmiyanekê nefşî nû jî pê birisê armanceke me jî ew e ku em vê bernameyê vê programê çê dikin. Heta bernameyekê dî min di xêrê xweşiyê de bi xatirê we. Anî wela Xwedê xêra we mezin bike, Xwedê bike fêm û aqil ji me re, ji we re ji me tev de re.